Yekîtî, em sersaxiyê ji we teva re dixwazin û ji miletê Kurd jî seranserî Kurdistanê re dixwazin. Bira hûn sax bin û hûn berdewam bin û serkeftî bin li ser rêbaza nemir, rêbaza Berzaniyê nemir, rêbaza ku birayê me, hevalê me Mihemed Emîn Ebbas, bavê Mizgîn, pê girtibû û li ser berdewam bû heta roja xwe ya talî. Koçbarkirina bavê Mizgîn ne koçbarkirineke wilo bi hesanî bû an jî sivik bû an jî bi lez bû. Koçbarkirineke giran bû bi rastî li ser miletê Sûrî bi tevayî, li ser miletê Kurdistanê bi tevayî ji ber ku roleke wî, dewreke wî ya giring hebû di vê dema giring û nazik de û ez yek jê şehdebûnê ji vî hevalê nemir re didim. Di biçûçkayiya xwe de em sefê diha li Hesekê em bi hev re partî bûn. Sê sala me bi hev re li Hesekê qedand, partî bû, karker bû, xebatker bû, dilsoz bû, xweyê gotina xwe bû, însanek dilovanî bû, wefedar bû bi hevalê xwe re û bi miletê xwe re. Wek min nas kir mamosta Mihemed Emîn Ebbas ma wefedar û ma xwediyê wê helwesta xwe. Ma xwediyê wê rolê ku karîbû baş berdewam kê di nav vî miletî de, taybetî jî di herêma Aliya de mil bi mil bi kesê kurdayetî dikirin û di halnê nexweş û gelkî teng û zeîf de nexasim mil bi miliya wî bi şehîdê nemir Nisreddîn Birhek de di vê herêma.